بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين. Ez silav û hurmetê xwe ji we re pêşkêş dikim û îşev şeva xweyî qedr û xweyî qîmet şeva Leyletul Qedrê şeva pîroz e, ez Qadir Gecesiya we teva bimbarek pîroz dikim. Di vî warî de di derheqê şeva pîroz de ez ê ayetê kîbriya bi we re Xweda qayîl be parve bikim. Bismillahirrahmanirrahim ve bîhî nesteîn. İnna enzelnahu fî leyletil qedr. Ve ma edrake ma leyletul qedr. Leyletul qedri xeyrun min elfi şehr. Belê bira. Xwedayê Teala Azze ve Celle dibê înna muheqqeq me nazil kiriye, me şandiye ser rûyê erdê ji we re hukmê xwe Qur'ana pîroz. Ew şeva ku xweyî qedir e, xweyî rûmet e. Ew şev şeva qederê ye ku merû qedera xwe de giş bike. Gava ku Qur'an hat qederekî beriya Qur'anê şaş û fehş li ser rûyê zemînê dimeşiya. Zulm û zulmedarîkî li ser rûyê erdê dimeşiya. Ema Qur'an hat ew qeder degiş kir. Ey însan ku tu jî qedera xwe degiş bikî Leyletul Qedr e. Gava ku tu qedera xwe degiş nekî Çiqa şev bi ser te de tên bira bên, çiqa me bi ser te de tên bira bên, çiqa sal bi ser te de tên bira bên. Boş e. Ne di ciyê xwe de ye. Lê belê ku merû qedera xwe ji şaşîtî û fehşîtiya, ji zulm û heqaretê velgeran bi bal heqîqet û hîdayetê be, bi bal riya Quranê be, ew ê gavê wîladeta meriv e. Ew ê gavê bingeha degişkirina qedera însan e. Em ji şeva Leyletul Qedrê pir zêde viya digirin. Tê de limêj bike pir baş, dua bike hey tim baş, Quran bixwîne hey pir baş. Lê ji başê herê baş qeder e. Ku di van şevê hana de em çi bikin? Ku em qedera xwe velgerînin bi bal riya xwe da be û bi bal başiyê be. Gelo ez limêj dikim çiqa ew limêja min berê min digerîne ji şaşîtiyê? Inne salate tenha anil fahşai wel munkerî wel bagî îla axirî aye. Xweda dibe ku tu limêj dikî armanc ji kirina limêjê ku berê te ji şaşîtî û ji nebaşî û ji neqenciyê velgerîne. Eger ku berê te ji şaşîtiyê venegerîne çiqa dikarî limêj bike. Dîsa. Pêxemberê Xuda dibê tu rojî digrî, welew ew rojiya te berê te ji fihûşat û ji xerabiya û ji şaşîtiya ve negerîne, çiqas dikarî rojî bigre û çiqas dikarî şev li mêja bike. Ji te re tu nîne illa ew bêxewî ye û ji te re nîne illa ew tîbûn û birçîbûn e. Dê me di vir de tiştek hat holê. Çi ye? Berî her tiştî merû hîn bik. Piştî wî merû dewam bik. Di cîkî de qebûl dibe emel bik. Armanc ji Qur'anê ez bixwînim bi tenê nîne. Ez ezber bikim bibim hafiz Qur'an bi tenê nîne. Armanc ji Qur'anê îlke û înkilabê wê ana yasayê Xweda ez emel bikim. Min hîç Qur'an nexwendiye lê belê ez bi Qur'anê emel dikim wek xwendevanekî Qur'anê me. Lê belê min Qur'an pir xwendiye ez qet pê emel nakim. Hîç armanca wî nîne. Hîç pîrozbayîkî wî nîne. Ji xwendina Quranê emelkirin e. Ji hînbûna îbadetê emelkirin e. Ku ez emelê baş bikim, zulmê li însana nekim, heqaretê nekim, we'mur bil me'rûfî wenhe anil munker, ez emrê baş bikim û nehya Xwe ji xerabiyê bikim. Em sê emrê însana jî bi başiyê bikim, berê wan ji xerabiyê velgerînim. Ji ber wî qasiye Xweda divê Ve ma edrake ma leyletul qedr Ya Pêxember aleyhî selatu we selam tu dizanî ku qedr û qîmetê leyletul qedrê çiqas mezin e û pîroz û biha giran ye. Dîsa Xweda cewaba ayetê dide, Ey Resûlê min, ey Nebiyê min, Leyletul Qedr şevekî wisa ne, xeyru min elfi şehr ji hezar mehî bi rûmetir û bi qîmetir e. Belê, ew şeva ku ji hezar mehî bi xêrtir û bi qîmetir e ku ez zîna xwe di wê şevê de şaşîtiyê xwe velgerînim bi bal duristiyê be ji xwe ji her umrê bi xêrtir û bi rûmetir e. Ew şeva ku ji hezar şevî bi qîmetir û bi rûmetir e, ji 80 û kisûr sal umrekî ye. Çawa Pêxemberê Xuda jî dibê umrê ummeta min beyne sittîn we seb'îne navbera 60 û 70 ye. Bi umrekî meriv e yek şevek, armanc ku tu zekaa xwe velgerînî bi bal rastî û duristiyê be, tu di wê şevê de tewbe bikî, Ya Reb ez idî şaşiyê nakim, Ya Reb ez idî nebaşiyê nakim, Ya Reb ez idî li pey zulm û heqaretê naçim, zulmê jî li kesî nakim, malê kesî jî naxwim, te'bê li kesî nakim. Di wê şevê de pîrozbahiya zekaa te ye. Gere Aqilê xwe, fikr û ferasetê xwe tu bikî Leyletul Qedr. Ne ku ez tenê limêj bi tenê bikim û dua bi tenê bikim û o ji camiyê derkevim wek milî piyangokî ji min re hatiye. Dînî milî piyangokî ji min re lêxist û o derbikevim wela qediya çû. Ne wisa ye. Abdullah Îbnû Mesûd weka ku dibêje, her şev divê ji meriv re lazim e ku Leyletul Qedr be. Û meriv her şevê xwe wek Leyletul Qedr bifikire. Na wala ez salik sala wext limêjkî nakim, taetkî nakim û heq û hiqûqê însanetiyê, mafê însanetiyê bin pê dikim, tecawizî heqê însanetiyê dikim, qetlê dikim, diziyê dikim, talan dikim, îmha dikim, wekheviyê pêk naynim, însanetiyê qebûl nakim, lê belê şevek tê ji min re milî piyango ye, ez dibêm ew şev Ji hezar mey bi rûmetir e, ji xwe ez çi bikim wê di wê şevê de derbas bibe. Ev ya hanê şaşîtiyekî mezin e, ev ya nebûye awa ye. Lê belê Xwedayê Teala Ezze ve Celle dibê Leyletul Qedri xeyru min elfi şehr tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha biizni rabbi min kulli emr. Selamun hiyye heta metla'il fecr. Di wê şevê de melekê Xweda, melekê wehyul yuha Cebrîlul Emîn tê ser rûyê erdê, melek tên ser rûyê erdê, ji însana re dua dikin û îstixfar dikin, ji însana re dua dikin ku însan jî ji xwe re îstixfar û taet bike û berê xwe ji şaşiyê, ji nebaşiyê velgerîne bi bal riya hîdayet û rastî û duristî û heqiyê be. Selamun, selam dikin ew melek, heta metla'il fecr, heta şebeqê, heta sibê li we silav dikin. Ji Adem aleyhî selatu weselam heta Pêxember aleyhî selatu weselam Xweda dibê, Inna xelaqnakum min zekerî we untha we cealnakum şuuben we qebaîlen lite'arafu inne ekremekum indallahi etqakum Suretul Hucurat Sedekallahul Azîm Xweda dibê me ji we ji Adem û ji Hewa afirandiye, me ji we ji dê û bavekî afirandiye, lê piştî wî em we li du tewra parvek hûn li du tewra hatine parvekirin. Yek jê tewrê heqî û hiqûqê ye, maf û bingehê îslametiyê ye. Yê duduya zulm e û heqaret e. Çi însanê ku heqaret tê bike, nebaşiyê bike, Xweda li navê wî, li sîfetê wî, li seyma û musemayê wî nanêre. Xweda bi navê kesî nazî wan, gazî wan nake, bi emelê însan gazî însan dike. Di vî warî de ê ku zulm kiribe, Xweda di gelek ayetê xwe de rexne kiriye. Ve ne'letullahi alel-zalimîn. El-zalimûne humul kafirûn. Ve men lem yehkum bîma enzelallahu fe ulaike humuz-zalimûn. Sedekallahul azîm. Xweda dibê çi? Çi însan, kî dibe bira bibe. Heqaretê bike zalim, dînsiz ew e, îmansiz ew e. Û ne'leta Xweda jî li ser wî ye. Bi hukm û yasayê Xweda emel jî neke kafir jî ew e. Zalim jî ew e, munafiq jî ew e. Evana tev ayetê Xweda de diçin. Sûreê Mulk ayeta dudiya Xweda wiha dibê, Welenebluwennekum eyyukum ehsenu emela. Em we tercûbe dikin kî ji we emelê baş dike, kî ji we emelê şaş dike. Herî ê ku emelê baş bike cennetî ye û heq û hiqûq para wî ye, însanetî li dunê jî para wî ye û li axretê jî bihuşta mezin pîroz para wî ye. Lê çi însanê ku zulm û te'b û heqaretê bike li dunyayê jî nebaşî û bêrûmetî para wî ye, li axretê jî cehennem dozexa herê mezin para wî ye. Em xwe nexapînin, bi emelê me tê gazî me kirin. Inne ekremekum indallahi etqakum. Bi emelê me tê gazî me kirin. Bi navê me nayê gazî me kirin. Ez emelê baş nekim çiqat dibe bira bibe bira navê min mela be, bira navê min şêx be, bira navê min murşîd be, hecî be, sofî be. Tu watekî wî tu nîne. Lê belê ku ez emelê baş bikim, Xweda gotiye, Bihuşt ciyê te ye. Dîsa di ayetkî di de Xweda wiha dibêje, Çi zilam dibe, çi pîrek dibe, emelê baş bike û qenc bike, cennet ciyê wî ye û di cenneta Xweda de ye. Çi însanê zilam dibe, dayîk dibe, emelê şaş bike, heqaretê bike, cehennem ciyê wî ye. Bingeha Îslamê, bingeha hemû dînî, bingeha merwatiyê, bingeha mafê Xweda tev li ser van her du tiştan e. Tu başîtiyê bike ey walla kî dibe bira bibe, navê te çi dibe bira bibe, baweriyê bi Xweda bîne, Xweda kî ez dame, Xweda kî vî çavî daye, vî pozî daye, vê bedenê daye, ez wî Xwedayî înkar nakim. Ya duduya emelê baş bike. Û baweriyê bi yasa û hukm û ehkamê Xweda bîne, mesele diqede. Bingeha Îslamê ev e. Lê belê emelê baş nakî, tiştekî baş nakî, zulm û heqareta xwe dikî, lê belê salek milî piyan guwe li pêşiya min e navê wê Leyletulqedr e, wê bê ez ê tewbe bikim ez ê tê de xelas bibim. Ne xwe bixapîne ne kesî bixapîne. Tiştekî ewha tunîne. Wek ku Cubelî bê efendî dibê 20 selewat getir on horî qazan, 20 selewat getir on horî qazan. Tiştê ewha, diyanetê ewkî ewha, tiştekî bêrûmetikî wiha tu nîne. Di tu ayetkî Xuda de tu nabêje selewat bîne û horiye qazanc bike. Giştê hedîsa uydurme avêtine ser Pêxember aleyhissalatu vesselam. Ew hedîsa heftê horî jî gişt uydurma ne. Bira pîrekik, dayikik, xwişkik jî rabe bê li axretê dê me ji min re jî heftê zilam hene. Tiştekî wer çêdibe. Ew horiyê meriv xanima meriv e. Ew horî çavê reşbelek e, hûrul eyn e. Di ayetê nebe de jî diçe, di gelek ayete de diçe behsa hûrul eyn e, behsa çavê reşbelek dike. Ew çavê reşbelek kirine heftê horî. Hişê xwe bidin serê xwe, rastiya xwe bibêjin, duristiya xwe bibêjin, gelî birayê mela, gelî alema Îslamê. Em ne xwe bixapînin ne kesî bixapînin. Webalê vî mexlûqatî li ser milê me ye. Em berpirsyarê vî xelqî ne ku em rastiyê bibêjin. Ez silav û hurmetê xwe ji we tevahiya re bi silavê germ, bi silavê Leyletul Qedrê, bi silavê Remedanê, bi silavê Terawîha, bi silavê zikrê, bi silavê Quran û hatina Quranê li ser we tevahiya dikim û hûn di bin silameta Rebbê mezin de bin. Esselamun aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.